Û li gora raportan artêşa Tirkiyê çar bingehên nû yên serbazî li devera Nihêlê û Sergelê jî li qeza Amêdiyê danîne. Rastiya van raportan çi ne? Bi me re Peyamnêrê Dengê Amerîka ji Duhokê Selam Balay. Selam dem baş. Erê ew çi deng û bas in ku artêşa Tirkiye bingehên nû li wir danîne? Belê ev demê we jî baş. Nûke em ê li binara Çiyayê Metîna di navbera qeza Amêdiyê û komelgeha Dêrelûk û Şêladizê de li pişta gundê Guherzê û Berçî ku ev çiyayê li pişt me silsîla Metîn ye. Di operasyona meha çar de Şerên here dijwar û bombebarankirina here dijwar li evî çiyayê hatibûn. Xelkê gundî behsa wê yekê dikir ku tenê li vî çiyayî di wê wan çend rojên operasyonê de heta 70 moşekan li evî çiyayî dane. Çunke her wekî ew dibêjin ku baregayekê serekî yê Partiya Karkerê Kurdistanê pkk li vî çiya ye. Piştî operasyonê û û dem piştî du berî du heftiya an ku em şên bêjin ev e 10 roj e pênc bingehên nî heta duhî çar bûn lê îroke tu dawî zanyarî ku geheştiye me bûyne pênc bingeh. Li serê Amêdiyê ku projekê gelekê mezin hebû ku rêkek hikûmeta Herêma Kurdistanê di wê rê de bete nav berwariya an ku ji Amêdiyê bû berwariya niha du bingehên serekî yên leşkerê Tirkî danane serê Amêdiyê ew proje jî tekîd ew dihête rawestandin eger hat û dest pê jî biketin ji ber wê yekê alozî li wê rê peyda bûne. Ji bilî wê di bingehekê dî danaye Werexelê. Werexelê jî her ev silsîla çiya ye û Kanîzergê jî û dîsa serê serê Sîtê jî ev ev her pênc bingehe vê silsila çiyayê Metîna ne ev li pişt me diyar diketin. Selam ew dibêjin yan diyar e ku çi di wan bingeha de heye yanî çend leşkerên an zirîpoş in çi dibêjin çi tê de ye? Belê. Belê her wekî xelkê deverê ku dîsan hind hêzên pêşmerge jî an ku yê zêrevanî jî nêzîkî wan bingehane ewan jî bingehên xwe li wê derê hene. Ew dibêjin leşkerê danayne wê rê ji bilî leşkera topxaneyê tînayne û çekê giran û dîsan jî berdewam a berî ez bihême di layfê jî de firokên bê firokevan li hindav serê me tan û çûn an ku li vî çiyayê ev e çiyayê silsila Metîna ye berdewam tatin û çûn. Ev bingehê nî danayn ev e ji bilî wan in kak Dexîl yê ku li Lînkî û yê li Kurejarî danayn. Ev e min gotî ku berî du heftiya ev bingehe yê nî hatîne danan. Ev e jî bûye cihê hindê ku kontrola hemî deverê bi rastî ya kevtiye di lepê artêşa Tirkiya de û xelkê deverê, hawlatiyê deverê taybet ev ê jiyana wan di nav çiyayê de nav raz û bîstana de nûke hatîne çarçovekirin neşên biçine nav raz û bîstanê xwe jî neşên terş û tewanê xwe jî bibin çerandinê tinê bin cadê de anku ev rexê çî bû rexê çiyayê Garayê wan dişên hind bizavê bikin belku li rexê Metînî hatûçûna wan anku nivînê wan dê gelek zehmet. Selam eva nîşaneke ku ew dê li wir bimînin yan jî nîşaneke ku wan niyaza operasyonekê heye? Kak Dexil ya diyar e her cihê artêşa Tirkiya çûyê ez bawer im tu hebûna mêjûrê ya de diyar e ku çi cihê wan girt ew gelek gelek zehmet wî cihî careka dî berdin. Bi taybet ev cihe cihên stratejiyên leşkerî ne ku kontrola hemî devera Amêdiyê heta Şêladizê heta Geliyê Balinda diketin. Li layê dî kontrola menteqa Nihêlê û ya Berwariya hemiyê diketin. Ji ber wê yekê geleka bi zehmet e çunkî bo me me mînakê teyîn. Di 95ê de çendîn bingehê wan hatîne Kanîmasê, hatîne Batîfa rexê Zaxo, dîsan her Sîriyê xwe komelgeha Sîriyê ku nêzîkî me ye bingehê wan hene ev ji 95ê were bingehê wan roj bi rojê yê pêş dêxin û yê çekên giran tîne wêrê belku niyeta wan ew nîne ku zî bi zî ji van ciha biçin. Selam Balay Peyamnêrê Dengê Amerîka li Duhokê bi me re bû rastexwe. Gelek spas. Gelek spas bo we jî dem baş.